دو هلێڤەگەرا سیاسی جیڤینا خوایە یەکەمین بێ پەشداریان نونەرên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji bilî her sê nûnerên ji encûmenê derkirî li darxist. Endamê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di lêvegera siyasî de Mehsen Tahir ji arkeya ragihand ev civîna ku du hatî li darxistin tenê ji aliyê tevdemê ve hatiye diyarkirin. Ne civîneke rewaya û me jî paykût kiriye. Ji ber ku mîkanîzma diyarkirina cih û dema civînê divê birêkeftin ve di navbera her du aliyan de û ne ji mafê tevdemê ye ku xwe bike xwediyê lêvegera siyasî û bi tena xwe civînan diyar bike. Ji alîkî din ve û li gorî çavkaniyekî ji nava Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku encûmen dibêje heta ku tevdem riş de li ser peşdarkirina her sê endamên derkirî ew tu civînan li dar naxin. Ji ber ku Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje derkirina her sê partiyan mafê wê yê rewa ye û ew qebûl nake jî her sê endam bi navê wê di lêvegera siyasî de bimînin. Ji alîkî din ve Aldar Xelîl endamê lêvegera siyasî yê bi ser tevdemê ve jê malpera bûyer pirêsra ragihand ku civîna lêvegera siyasî wê bimîne vekirî ji ber ku deh endamên lêvegerê amade nebûn û li ser sedemên nepeşdarbûna wa Aldar Xelîl dibêje yek li Helebê bû nikarî were û her nehên din jî civîneka wan ya taybet hebû û civîna wan bi dawî nehatibû ku werin amade bibin. Li gorî daxuyaniya Aldar Xelîl ku nûnerên devgera civaka demokratîk di lêvegera siyasî de û vexwendina her sê nûnerên encûmenê yên derkirî tê xuyakirin ku hîn tevdem ruj de li ser mayîna her yek jî Nasreddîn İbrahîm sekreter û nûnerê El Partî û Fewzî Şingalî sekreter û nûnerê El Wîfaq û Mustafa Meşayîx Cêgirê sekreterê El Wehdê û nûnerê wê di lêvegera siyasî de. Beriya demekî Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê sê endamên xwe ji nav rêzên xwe derkirin. Ji ber ku di hilbijartina şeş endamên lêvegera siyasî de berûva jî rêkeftina encûmenê dengên xwe dabûn berbijêrên tevdemê. Lewma Encumena Kurdî piştî pêkanîna komîteyekî lîkolînê her yek jê El Partî û El Wîfaq û El Wehdê ji nav rêzên xwe derkirin. Roja 22 Cotmeha Borî de Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û tevgera civaka demokratîk rêkeftina dihokê bi serpereştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî imze kirin. Biryar bû xalên wê rêkeftinê di heyama du mehan de hatibe cîbicê kirin. Lê heta niha ew yek pêk nehatiye.